PYD bi derxistina yasaya taybet bi parastina mal û milkên kesên nehazir anku xaîb di siyaseta dorpêçkirina welatiyên Rojavayê Kurdistanê de berdewam e. Yasaya PYD nû jimarek madde û bend pêk tê û tê de maf dide xwe ku destekariyê di mal û milkên xelkê de yên ku ji ber biryar û kiryarên PYD riviyane bike. Her wiha yasaya PYD dibêje eger di dema salekê de kesên nehazir yan jî kes û karên wî pile yek û pile du neamade bin, beşek ji mal û milkên kesên nehazir wê were jidestdan ku dike 25 li ser sedî ku heta weke niha di tevayê yasayên cîhanê de tu yasa bi vî rengî nîne. Li gorî yasaya PYD ji mafê komîta devçûna mal û milkên xaîb pê girêdayiye berhînan bike û dahat bikevine xizmeta geşepêdana civakê de û erke li ser komîta karûbarê mal û milkên xaîb bi rêva bibe. Ev yasaya PYD gelek dengvedan dirust kir û tevayê xelkê Rojavayê Kurdistanê ev yasa red kirin û bi dîza mal û milkên xelkê bi nav kirin. Tê zanîn ev siyemîn car e PYD yasayan bi vî şêweyî derdixe. Yekemîn car di sala 2015 de ku PYD yasaya rêvebirin û parastina mal û milkên derbder û penaberan li her du bajarên Qamişlo û Hesekê derxist û di sala 2008 de heman yasa li bajarokê Tebqayê ser bi parêzgeha Reqayê ve derxist. Yasaya PYD rêgiriyê li pêş vegera Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike û nahêle ew rojeke ji rojan vegerine ser zêdên xwe û kesên nehazir neçar dike ku mal û milkên xwe bi erzanî bifiroşin.